Bismillahirrahmanirrahim. Gelê insana em imtihanê vê dünyayê pir zêde değer didinekê. Em ji bo imtihanê vê dünyayê kar bikin, em pir xebat dikin. Hele hele îja imtihanê zarokê xwe ji 6-7 saliya wan û hetanî ku mezin dibin em li ser wan disekinin, em xewa xwe dihermînin, em elma ji wan re digirin, em pera didin, em dişînin mektebê xisûsî vesaîre em dibin gidî bira vana îmtihanê xwe kar bikin. İmtihanê dünyayê ji bo çi ye? Ji bo ku rizqekî li vê dinyayê ji xwe re rehet jiyan bikin. Îca sinavê vê dinyayê sebî îlkokulê diqedîne dikeve sinavê ortaokulê diqedîne dikeve sinavê jê re dibêjin LGS jê re dibêjin YKS üniversite sinavê üniversite diqedîne piştî wî jî KPSS heye sinava KPSS heye. Sinava KPSS kar dike îca em duyên welehî bisekine ka îca Wê wan bişînin sözliyê, wê di sözliyê de suala ji wan bipirsin. Wê çi bipirsin gelo? Gelo bi kî diqede vî îşî? Em kî têxin dewrê? Em çiqa pere têxin dewrê? Em ji kî re bêjin? Îllahî êşê me li wan e bi şev û bi rû. Pekî îmtihanka dijî heye, haya me ji wê îmtihanê heye tune ye. Îmtihana Rebê Alemê ku ji me bipirse, haya me ji wê îmtihanê heye tune ye. Xuda Teala dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim. Minha xelaqnakum ve fiha nu'idukum ve minha nuxricukum tareten uxra. Dibê min we ji xweliyê çêkiriye. Ez ê we bimirînim û tekrar bibim xwelî. O zê we ji xweliyê rakim. Pekî ku me ji xweliyê rake wê çi bike? Wê Rebê alemê hesab ji me bipirse. Bibê min mal da te, milk da te, çav da te, guh da te, dest da te, pê da te, te vana çi kir? Te çi kir? Hani Xuda Teala di ayetkî dan dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim ve ma xelaqtul cinne vel inse illa liya'budun. Bim insan û cinna aniye dinyayê ku ji bo ji min re îbadet bikin. Îbadet çi ye? Îbadet Rebê alemê gotiye limêj e, rojî ye, hec e, zekat e, însaniyetî ye. Ha meriv diya meriv hebe, balê bavê meriv hebe, mala meriv hebe, cînarê meriv hebe, zarokê meriv hebe, meriv raneke, îşa xelkê be ne wesaîr e. Ama maalesef wana pir nan bîra meriva. Em pir naynin bîra xwe. Em îmtihanat axirete tu carî em ji bîr nekin gelê însan. Em tu carî ji bîr nekin. Wellahî Xuda Teala di ayetekî de behsa mahşerê dike, behsa dehşeta mahşerê dike ku pirçûnek meriva ve dikevin. Bismillahirrahmanirrahim. Yewme yefirul meru min axihi ve ummihi ve ebihi ve sahibetihi ve benihi. Dibe ey gelê însana ew ro rokî wisa ye ku dê ewladê xwe qebûl nake dê. Hanê li vê dinyayê ku dayik ku rihê xwe fedayê sebiyê xwe dikin. Dayik ê heywan be jî ê însan be jî. Gava yek were ku wê li sebiyê wan xe wê sebiyê wan bibe vana xwe didin berê. Ji xwe însan wiha dike mar jî, dûpişk jî, ker jî, çêlek jî, kûçik jî timam jî wisa dikin. Îja ja gava ku me îmtihanê dinyayê nihêrt bira haya me ji îmtihanê Rebê alemê jê bi. Ava sonî ev dir. Evana tev dinya xwe qedandine, dinya xwe wana temam qediyaye û vana ana îmtihana axiretê de ne. Eceba îmtihana vana axiretê çawa derbas biye? Duraxa ewil mezel e. Duraxa ewil mezel e. Wê di mezel da ewil wê meleket bêjin kî Rebê te kî ye, dînê te kî ye, qîbla te kî ye, kitaba te çi ye, xwişk û birayê te kî ne? Wê vana bipirsin. Gere em bêjin Rebê me Rebbil Alemîn e, Pêxemberê me Muhammed Mistefa ye, qîbla me Kabe ye, xwişkê me pîrekê Müslüman in, birayê me birayê zilamê Müslüman in vesaîre gere em vana bêjin. Piştî viya ev ya ez Sualê ku di qebrê de werin kirinê, îmtihana qebrê ye. Piştî vê hêja îmtihanê din dest pê dikin. Îmtihanê din dest pê dikin. Adêja malê me, milkê me, limêja me, roja me temam tên pirsyanê. Hele hele ser pira salatê durax hene. Duraxa ewil behsa limêjê ye. Meleketê Xweda ser pira salatê ne. Gava ku emelê me ne salih be, neazallah wê me bavêjin agirê cehennemê. Tu duraxî derbas dikî ê din heye, derbas dikî a din heye. Çawa li vê dinyayê em diçin te dî durax hene li wir arama dikin, li wir arama dikin, dipirsin filan dikin. Duraxê ser pira salatê jî Meleket duraxî li wir e behsa li mêjê te kirinê, li mêja te kontrol dike, li mêja me wê kontrol bike. A di diya wê rojiyê kontrol bike, a di diya wê wesaîre wesa em paşî ji çi ye? En muhîm jî gelê însana, en muhîm jî duraxa paşî ku me teva derbas kir îca heqê însana ye. Wê meleket li deftera me binêrin ka heqê însana me heqê wan xwariye nexwariye. Me virra kiriye nekiriye. Me wan xapandiye nexapandiye. Me deynê wan zemanê de daye wan nedaye wan. Îca gelê însana em hê sax in li heyatê ne. Em hê li heyatê ne. Em hê nemirine. Ê ku mirine îmdî deftera wan qediya. Eger ewladê wan ji wan re xêr kî bikin wesaîre tişkî kiribin ew ayrî. Îca îca em hê li heyatê ne hayê me bira ji îmtihana axiretê hebe. Heta ku em karibin em xêrê carî bikin. Xêrê carî çi ye? Xêrê carî li cîkî camîkê çêke meriv perekê bida wan, li cîkî mektebkê çêke meriv perekê bida wan, rêya çêkire merive meriv perekê bida wan, meriv cîkî darkî aha van dara xêrê carî ne heta ku hebe wek be. Û meriv ewladê xwe salih rake. Ewladê xwe meriv salih rake. Îca em ji bîr nekin. Em çiqa me dî ku Sinavê vê dinya çêbûn em sinava Rebê Alemê têxin bîra xwe. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetê Xweda bin.